Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi sedan kes ji bo piştevaniya Hesedê û Yekîtiya Kurd xwepêşandan kirin. Xwepêşanderan bi sloganên Bijî Yekîtiya Kurd, Bijî Berxwedana Rojava û Hesedê piştevaniya xwe anîn ziman. Ev derketina ji bo Rojava, ji bo va êrîşê ku derdikevne ser me û elemê dikujin, bedeniya dikujin û yekîtiya Kurdî em dixwazin li her çar parçeyê Kurdistanê û bijî yekîtiya Kurda û bijî hemû miletê Kurd. Bijî berxwedana Rojava! Bijî yekîtiya gelê Kurd! Bijî yekîtiya gelê Kurd! Xwepêşander dibêjin, piştî êrîşên komên çekdar ên ser bi Şamê ve bo ser Rojavayê Kurdistanê, wan kurdayetiya xwe îsbat kir û helwêsta Kurd bo hevgirtin û yekrêziyê li her cihekî pêk hat. Em hatine bi derê destek bi Rojava giştî bidin. Miletî me hemû ji başûr ji bakur giştî Rojava em vî yekine û em destek didin YPK'ê û YPJ'ê û quwetî me eskerî giştî û em înşallah bi ser erdê xwe bin dijmin me nikanê. Gelê Kurd yek e. Piştî sê hefteyan ji şer û pevçûnan di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hêzên hikûmeta Sûriyê de, roja Înê sî yê Çileya 2026 an her du alî gihiştin rêkeftinekê da ku pêngav bi pêngav saziyên leşkerî û sivîl ên Rojavayê Kurdistanê tevlî nav dewletê bibin. Loloxan, Rûdaw.